Navê min Sinan. Em jî kom li taxmik Zerdeşt in, Zerdeşt Spor. Û taxmê me û topçiyê me ji Emerîk tên, ji Veyzelê tên, ji Xilêver tên. Û em hatine vê festîvala ya Kurda ji bo azadiyeke baş em derbas bikin. Tabî em tev dixwazin bibine yekemîn jî. Bi çavê me de êkî hatine vir 14 taxim tev yekemîn in. Ji bo tiştekî gênc meriv ji Kurda re çêke, ew xwe Kurd bigihîjine hev tiştekî zaf baş e xwe ew yekemîna me ye tiştê em dixwastin. Dîsa jî dilê me teva de yekemîn em ne yekemîn em hane Kölnê em ê dixwazin. Rast e. Û dîsa jî ê ê bistînin ê nestînin jî dîsa jî wan pîroz û bimbarek be. Di beşa fînalê de maçeke bi heyecan di bin baranê de dest pê kir. Maçê 20 deqeyan dom kir û tîma Zerdeşt Spor bi encama 1-0 hevrikê xwe Dêrsim Spor têk bir û bû şampiyon. Li gorî vê yekê Zerdeşt Spor wê beşdarî turnuvaya fînalê bibe ku wê roja heştê Tîrmehê li Kolnê li dar bikeve. Di encama lîstikan de tîma Zerdeşt Spor bû yekemîn, Dêrsim Spor bû duyemîn û Welatê Roj Spor jî bû sêyemîn. Hêjayê gotinê ye ku hin lîstikvanên tîma şampiyon yanî Zerdeşt Sporê di lîgên profesyonel ên Elmanyayê de jî dilîzin û berpirsyariya tîmê jî li ser milê şanogerê Kurd Emele ye. Di dawiyê de jî tîmên ku ketin dereceyê hatin xelatkirin. Tîma Jiyan Spor ku ji bajarê Felvertê beşdar bibû, xelata camêrgê bi dest xist. Lîstikvanên herî baş bi dereceya yekem, duyem û sêyemîn hatin xelatkirin. Û tîmê yekem, duyem û sêyem jî xelatên xwe bi dest xistin.